Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. Binçavkirina xweseraneya welatiyan ji aliyê rejîma Îranê ve berdewam e. Li berdewamiya binçavkirina welatiyên Kurd ji aliyê hêzên îtilaat û navendên din ên ewlehiya rejîmê, çendin welatiyên din jî hatine binçavkirin û bo cihek nexşî hatine veguhastin. Pêka rapora Kolber Newsê roja çarşemî 17 Rêbendanê, hêzên hov ên îtilaat rejîmê li bajarê Sine de çalakvanê kedkarî, Kameran Sakstimanger bi awayekî tundûtîj li şekama camî ya bajarê Sine de binçav kirine û bo ciheke nexşûya veguhastine. Ji aliyê din ve li roja sêşemî 16 Rêbendanê, Ehmed Hesenzade, bavê şehîd Mihemed Hesenzade bo derbaskirina sê heyv sizaya sepandiya girtîgehê hate binçavkirin û bo girtîgeha rejîmê li bajarê Bokanê hate veguhastin. Her wisa li vê rojê de welatiyekî xelkê bajarê Mihabadê yê bi navê Kamil Mihemed Ismaîl Yazer ku ji aliyê dadgeha rejîmê ve bi tohmeta hevkarî digel Hizbeke Kurdî ya Rojhilat Kurdistanê şeş heyv girtîgeh bi ser de hatibû sepandin. Bi awayekî hovane û tundûtîj ji aliyê hêzên îtilaata rejîmê li mala navbirê de li gundê Kela Hesenê ser bi bajarê Mihabadê hate binçav û bo girtîgeha rejîmê li bajarê Mihabadê hate veguhastin. Her wiha roja duşemî 15 Rêbendanê, welatiyekî xelkê bajarê Sekîzeyê bi navê Hawrê Şafî yê temen 40 salî ji aliyê hêzên hovên îtilaata rejîmê li bajarê Sekîzê de bê belgeya yasayî û bi awayê xweserane li cihê karê wî de binçav kirin û bo ciheke nexşûya veguhastin.